لێت تەماشەوانین هێژان مژارێ ئەم بەردەوام دکن گەرا دوێمیا هەڵبژارتنین سەر و کۆماریە ترکیە ڕێبەبەرەی کۆمەلەیە و کوردین دەموکرات و شۆڕشگەر دەکەدە عەبدولهای ئۆکوموش میوانی منە سلااف بۆ تێکێکی عەبدولهای کێک عەبدولهای دەست پێکێ دەتخوازم بزانبم بڕاستی گەلو عەلاقەیە کوردان بۆ گەرا دوێمین یا هەڵبژارتنا سەر و کۆماریە چاوات نها قاسی کو خویات که هنکی کرد براستی دیگرا دو ادا هنک بیدنگدن. چما بیدنگن که عبدالهای؟ evji nehad helbijartina parlamentoya da jiber ku HDP henki denge xunda kirbun ev demoralize buneki de dengderen kurda da ji girtiye brasti. Belki. Ya dünya da ji naha bedeng xuyabın ji girani u meylawan rastî li ser Kılıçdaroğlu bilind xuyat ke. Başa keke Abdullah yani nuha gabago mirov li stratejiya hevpeymaniya millet û birêz Kılıçdaroğlu jî temaşe dike stratejiyeke tund zimanekî tund û zêdetir nêzîkî yani zimanekî edebiyatekî û zêdetir nêzîkî nijadperestê Tirk. Çima Kurd eleqê nîşan dide? Niha digera yekem da ji ber ku dengên nijadperest di Tirkiyeyê de bi rastî gelek bilind derketin. Ger dengên MHP û Büyük Birlik Partisi û Sinan Ogan û Zafer Ümit Özdağ gava didin ser hev tê nêzî sedî 28. Ev ya tiştekî gelekî balkêş e ku dengê nijadperesta li Tirkiye ew bûye zêde bûye nijadperestî cî girtiye. Ji hêlekî de ev heye ji hêlekî de jî ji ber ku di navbeyna Erdogan û Kılıçdaroğlu da ji bonî gera duyem da 2 milyon û nîv deng maye û nêzî 3 milyona jî Sinan Ogan ji ber ku deng girtibû niha her du aliya jî çav bera potansiyela Sinan Ogan dane. İja tifaka millet niha li hinekî bêjeyên nijadperestî dibe belkî ez potansiyela Sinan Ogan jî bigirim û bi wê yekê bi ser kevim. Niha ji ber vîya bi her du alî jî niha li ser dengên nijadperesta xebatê xwe dimeşînin. Aliyê Kurd îse kek Abdullah yani gelo ev yek bi dilê dengderên Kurd e yani nijadperestiya Tirkiye li hemberî îradeya dengderên Kurd bê hilbijartin. Belê nirxandina te. Bêguman neb dilê dengderên Kurd e. Lê dengderên Kurd maye di navbeyna gotinek pêşiya heye dibe em ketine navbeyna Xelîl û Celîl. Dengderên Kurd jî di navbeyna Erdogan û Kılıçdaroğlu da mane. Ger alîkarî nedin Kılıçdaroğlu ew tê wê wateyê ku ev pergala ku heye çi duwarê aborî da, duwarê siyasî da, duwarê dîplomasiyê da û siyaseta ku li hember Kurda tê meşandin, zixt û zorên ku li ser Kurda tên meşandin, ew tê wê wateyê ku ev vana hemî bimeşin, bidomin. Ji ber vê yekê jî Kurd dîsa jî meyla wan tevî her tiştî meyla wan li ser Kılıçdaroğlu xuya dike. Niha gava ku mirov li nexşereya dayîna dengan temaşe dike yekek Abdulhay. Mesela li Rojavayê Tirkiye yani rêjeya dengderan derdora sedî nota sedî not zêdetir e li Bakurê Kurdistanê sedî heftê herî zêde dike sedî heştê. Çima Kurd kesî nêzîkî xwe nabînin di hilbijartinên Tirkiyeyê? Bêşik her du alî jî di mesela mafên Kurda da siyaseta devletê dimeşînin û li hember mafên Kurda seknandine. Yani alî ki ji wan jî derneket negot ku
mafeki Kurday kolektif tenê em bêjin bi zimanê zikmakî perwerdeya bi zimanê zikmakî em ê bi Kurdarê karibin vê bimeşînin. Alîkî ji wan jî derneket. Ev ya Kurda hinekî bi rastî ji hilbijartinê sar kir. Her wiha HDP jî kek Yani Abdulhay. ji ber ku Belê kek nêzîkatiye Abdulhay ku- niha mesela HDP ji hilbijartinên sala 2018 de û sala 2023 gava goyo mirov temaşe dike yani ferqeke mezin heye dengwin dakirine bi ser de jî ev gencên ku niha mafî dengdanê jî wergirtine ji wir jî nekariye deng werbigire. Yani gelo siyaseta HDP ji xwestê Kurdan dûr ketiye kek Abdulhay. Belê HDP jî di handikapekî wisa daye ku ji dema ew şerên ku li bajara hat meşandin di şerê Xendeka da ji wê demê vir da hinekî ewlehiya gelên Kurd ji siyaseta wan şikiya. Ev ya faktorekî gelek girîng bû. Lê di hilbijartinê da jî tiştên ku têkiliyên ku meşandin tifaqê ku danîn bi rastî gelek stratejiyekî şaş meşandin. Bi taybet tifaqa ku çepê Tirk ra danî bûn û bi taybet jî Partiya Karkerên Tirkiye gelekî xeterek gelek mezin û bû sedemê hundakirinekî gelekî mezin. Nêzîkî 10 parlamentera tenê ew tifaqa wanê bi Partiya Karkerên Tirkiye hundakirin. Ji alî Kurda da jî ev tifaqa ku bi çepên Türk ra hat kirin ji teref Kurda ve pir nedihat pejirandin lê pir zêde jî nehat bilêvkirin û nehat gotin. Lê neb dilê Kurda bû jî. Ji hêlekî da ew Partiya Karkerên Tirkiye ku bi çepîtî û bi sosyalîstî dimeşin di alî Kurda ve dengên dengderên mütedeyînê Kurday yên welatparêz jî bi rastî hinek ji xwe dûr kirin. Ev jî bû sedemek mezin. İja tifaqa ku Kurdistanî jî ku danî bûn, ew tifaq jî di hilbijartinê da wekî amûrekî siyasetê bi Kurdarê pir baş nehat parvekirin û nekirin ku bibe amûrê sînerjiyekî derxeholê. Ew dûra da jî siyasetekî gelek şaş Ez dawî pirsa xwe bikim kekê Abdulhay. Gelê Kurd divê warî da hinekî Belê dawî pirsa xwe bikim yani Belê. ger bijardeya HDP çepgirên Tirk bin. Ev çepgirên marjinalên Tirk ji platforma mezin a Kurdistanê dûr bikeve. Gelo HDP dê bikaribe dîse yani awayekî erênî pozitif dengan ji dengderên Kurd bigire yan jî nêzîkî Kurdan bibe, xwestekeyê Kurdan bibe tu çawa dibînî? Kek Cemal dengê te her carê qutbû ji ber wî min pirsê baş fam nekirtin hûn dikarin dubare bikin? Belê kek Abdulhay yani ger HDP vê siyaseta xwe berdewam bike. Bijardeya tifaqa bi çepgirên Tirk re ji wan re muhimtir be. Gelo dê sekneke erênî ji Kurdan werbigirin. Tu çawa dibîne? Ger divê têkiliyê xwe da û divê siyaseta xwe da bi israr bin çiqa here ew ê dengderê Kurd jê dûr bikevin. Mesela faktorek din jî hebû hûn dizanin Partiyek Kurd jî ket di hilbijartina parlamentoyê da ketibû hilbijartinê. Hakpar jî hebû. Lê bi temamî beriya hilbijartinê jî di dema hilbijartinê da jî Hakpar jî tu nehat hesab kirin. Ev jî li hesabê gelê Kurd nehat bi rastî. Belê spasiyat etkim kekê Abdulhay Okumuş ji Diyarbekirê gelbin.